parastinê erkekî mirovatî ye. Zêdebarî vê çendê ke pêdivî ye hemî welatî li demê geriyanê û piyasekirinê pêgîr bin, babend bin, xwedî cihên qerebalax dîr bêxin, dîsan têkelê yektir nekin. Çi bên ev rênman e ku mayî pitir ji sê mange hatine bijandin li ser hemî welatiyan. Babetê trompêlên teksiyê û şofêrê otombêla teksiyê û digel rêvîng û geştyarê di nava trompêlê de ke pêdivî ye ew ji destkêş û mask û dîsan ji kemama bikar bînin demê diçine di nava trompêlê de. Rêvîng û nefer û dîsan şofêr hemî pêk ve bi tevayî pêgirê bi vê xalê bikin. Çi trompêlê dibêjin yê giştî be, teksî bid, rev bid, minî pas bid, koster bid wate hemî welatî siwarî vê trompêlê bin ne trompêleka takî ya kesî ye belku trompêleka giştgîr e ke pêgîran bi van rênmayan pêdivî ye bête encamdan. Eger hat û berûva jî vê çendê pêgirî bi van rênmayan nekir çi pê nevêtin yasayên taybet hene dîsan ji sizayekî hatiye destnîşankirin bo ev şofêrê hene bêne hayîdarkirin dîsan tûşkî sizayê qanûnî bibin heger pêgirî bi van rênmayan nekin. Bi rastî parêzgeha Duhokê biryara xwe bi başî ya dayî. Cewaz in li parêzgeha û qeza navçedarî îndî. Gelek babendî pêgirî bi van rênmaya dikin. Demê tên seredana me li rêveberî hatin ji parêzgeha Duhokê jî bo rêvebirina prosa muameleta gelek pêgirî pê dikin. Wan xal û nimreyan li naxê xwe radikin û pêgirî bi wan rênemayiya dikin. Çi pê net ev çend li defer kesekî cî dest xweşî û sipasî ye. Çend em pêgir bin dê pitir xwe parastinê kin. Heta ne bi tenê trompêlên ku em bijin yê giştî belkî trompêlên kesî jî ku em dibînin gelek cara pêş çav tê de dîtin û şofêr û welatî babendî û pêgirî bi van rê ma bikin. Yanî ne gelek karekî zehmet e ev kar û erkekî mirovatî û ayînî ye û dîsan jî pêdivî li ser hemî şofêr û welatiya hevkar me di gel me de. Dewk em bişên xizmeta xelkî xwe bikin. Bi rastî em li cade û trafîkan de em haydarbûnê dene wan a, agadariya wan dikin. Belam şofêra trombêla giştî siza bo hatiye destnîşankirin ji ber ku pitir hatoçoyê dikin, pitir comocolê dikin û şofêrên trombêlan taksîya rêja pitir ji notir sadê bi rastî pêgîr in bi van biryarê ku Wezareta Navxwe dayîn. Yanî hemî ya mask û dîsan demamk û dîsan jî destkêşê bi kar înatîn. Dîsan ji tafîlkirina trompêla rojane jî ya mercekî serekî ye di vê prosesê de. Pêxemet parastina giyanê welatê ye çend em babend bin dê hîn dîrkem jî vîrusê hene. Demeke dê bore dê em hevkarî yektir bin û dîsan ji cihê ser rawestandin hemî dema biryarên Wezareta Navxwe demê bên bo me em neçarîn xal xal karî pê bikin û çespînin li ser welatiyan.